Bajina xwe ji veyros korona bikin. Aya Reşad Hisên im. Emrê min niha veyros korona neqenda û bê alem kemame û lapikal xwe kê û çênabê derkeve û çênabê cem hevalê xwe û medrese niha ji ber wê girtiya û kes nabê li sûkê cemaet çêbê û go em go hevalê me cem cem werine cem me bê em tiştê xwe bimeqmênin û go herin jî bê em dîsa bieqmênin û miho gelek çênabê jî dûrî hevalê xwe bikevê û kemame û lapika alemê li xwe kê û ez hêvî ji we dikim ku kemame û lapika li xwe kin. Navê min Sêma ye û emrê min deha û korona çêbûwa û medrese qut kirina û nîv saetê em kemamê ji xwe kin yeka dî tênin û nîv saetê me qencitê xwe şon û û çênebê yek silavê bize yekî û ku yek hevalekî werine cem em pere tistê xwe biheqimênin tistê xwe rêzine kesekî ku hevalê we hate cem we ez hêlim ev korona herî. Vê min stêra ye, stêra şakir. Em ji malê xwe dernakevin û em kemamê xwe deynin û em naçine medresê ji bo korona û em destê xwe çûn û em dimeqimênin û ez hêvî dikim ji beqa alemê re heş xwe hebe û kemama deynê. Navê min Êva ye, emrê min 10 salî ye û ez sefa pênciyam e û ez korona heye û medrese hatine darandin. Bê miho paristina xwe ji korona bike, miho 4 saeta kemama bir devê xwe bihêl û bav ji weke nû dênê û sê xwe her nîv saetî bişoyê û sê xwe silav neke elemê, sê xwe nedê destê xwe û devê xwe û sê xwe nedê devê xwe û bi hêvla xwe çavê xwe miho silav neke ti kesî û me miho neçê cem ti kesî gelekî û miho bê paristina xwe jê bike. Bi hêvî me hemû zarok kemama dênin.